Mewalidê 72 a me. Ez li gundekî hatim dinyê, navê gund Xirabreşkê, girêdana wî gundî jî bi Dêrikê ve ye. Ez li malbateke welatparêz ez hatime ser rûyê dinyayê. Di wir de belkî piçûkaniya xwe min bêhtir di wî gundî de derbas kir. Gund gundekî pir xweş bû bi rastî jî. Heta niha jî ez wî gundî dizekirînim. Ez 12 13 salî bûn em ji wî gundî derketin. Yanî em hatin li wê dê ji xwe em pênc bira bûn. Hingî wedeyê yanî weda feqîrtî di meselê de hebû. Xwîşka min li Qamişlo bû. Got em dixwazin hûn werin Qamişlo ji bo bêhtir karibin kar û xebatê bikin. Lê hatina me bi rastî ji Qamişlo barekî giran kete ser milê min taybet emrekî biçûçik da ji bona malbatê bêhtir ez ez karibim malbata xwe xwedî bikim, xwedî lê derkevim. Birek ji min meztir jî hebû. Lê bêhtir barê giran kete ser milê min pir ezab bi rastî jî biçûkaniya xwe de. Yanî barekî zêdeyî taqata xwe zêdeyî emrê xwe min kar kir. Him di aliyê himaltiyê de ma kar kir, him serderasa bûn, him jî yanî bi rastî jî ezabekî ezab gor taqata min e biçûkaniya min de ez pir ezibîm di jiyana xwe de. Yanî me kar û xebat pir kir.